Ayhan Axtan, doğru haber. Careki jî min ji min guhdar bike. Heger bünya te rabike, eger hesrê çavê te qîm bike, carekê jî min ji min guhdarî bike. Ez ew zarokê ne nasim ku ne tenê di dema ji dayîk dibin, di saxbûna xwe de jî digrîm û piştî qetilkirinê ti kes jî ji bo min nagrî. Dergûşa min bi xwînê hatiye boyakirin. Zaroktiya min di nav kefenê de hatiye pêçandin. Ez rûyê wenda bi kenê vê dinyayê tije zalim, qatil û xayînim. Ez ew êtîm û sêwî me ku hesrê wî di nava kenê xwe de jî bi rêz dikim. Ez êtîm û sêwî me. Ez jî ew zarokê seqetmane bê cadê, bê mal, bê welat mücadeleyê didimim. Ez ew kesê seqet, kor seqetim ku ling û dest û çavê wî jî ji aliyê pozbilindên müstekbîran ve hatiye bombekirinim. Ez dilê dayika xwe ya perçixandî me, dilê bavê xwe ku bi dizî digrî, dengê nalîna xuşk û birayê xwe ku naê bihîstinim. Ez rîmim, zarokê ku bi wehşî û hovane di hemêza bapîrê xwe de hat qetilkirinim. Nêviyê çiyayê belayê, kalikê ku hundirê çavê min ramîsand û min kefen kirî me. Tenê 3 salî ye. Emrê wê aylîna ku di qeraxa behrê de xweşuştiye. Êşa wê jî heye. Wek tovên qûmê tîne bîra cîhanê ku êş û janên wan heye. Ew aylîna ku bedena wê zarokê ku li wê derê ye. Bi rûyê xwe yê zîvirî ber bi behrê ve tîşortê xwe yê sor li xwe kiriye. Sûcê min ev e ku ji xeynî xwedar e ji tu kesî qûlîtiyê nakim. Ji min re gotin ji me re qûlîtiyê bikin. Belê, em nêviyê vîv bapîrî ne. Ez ew zarokê ku dibêje ger ez bijîm, ez ê bibim Molla Abdulqadirim. Ez Yasînê ku li Diyarbekirê bi wehşiyane û hovane hatim qetilkirinim. Ez Yasînê ku diya min ji şe'nika min ez nas kirîme. Hêjî di 15 saliya xwe de me. Li Bosnayê, Hema, Arakan, Myanmarê, Keşmîrê, Necef, Felluce û li Xezeyê zarokê ku çermê wan jê hatine kirinim. Zarokê ku li van deran hatine qetilkirinim. Carnan dipirsin ma zarokan bi gulle û fîşekan dikujin. Belê, ez ew zarokim. Ez ew zarokê ku dibêje gelo li cennetê xwarin heyemim. Ez ew zarokê ku dibin enqaz û kavilan de maye, canê xweşdesta ye, bi bîberonê ve îşaretê serkeftin û zaferê dikimim. Ez ew zarokê ku dema li ser sedyeyê di nav xwînê de ji min dipirsin tu çawa yî? Ez dibêjim ger Ebu Übeyde baş be, ez jî başim. Belê, ez ew zarokim. Ez ew zarokê ku di nava sermayê de me, zarokê birçî yê di nav êş û eleman de me. Zarokê ku bûye hedefên gulle û fîşekan, ên vücudê wî perçe perçe bûyî me. Hemû evêş û janên me jî di roja heqên zarokên dinyayê de pêk tên. Ez zarokê ku li ber çavê kesên har, bêçare, bêşerm tê gotin terorîstim. Di nava êşa xedar de ku wek temaşekirina fîlmekî tê temaşekirin, ezim ku mirinê dixwazin da ku gilî û şikayetên însanan li cem Rebbê xwe bikim. Digel hemû tiştên nehewce û bêxîretan jî ezim warisê vê coğrafyayê. Mîrasa min ji kalikê min Selheddînê Eyyûbî heye. Qudüsa min e, Şam a min e, Bagdada min he, İstanbul ya min e. Her çiqas ji min re bibêjin İspanya, ez Endülüsüm. Ez bedenê şikestî me, ümmeta şikestî, welatên perçebûyî me.